dem ziviri bû û wext bi pelên dîrokê ên reşvet hat nivîsîn. Mirovahiya ku di dergûşa dayîka xwedevend de çavê xwe vekiribû, ji bîr kiribû paşeroja xwe ya ku xwe destpêrek ket, zanebûn û afrîneriya jinê. Dayîka ku ji bo mirovahiyê bû çavkanîya jiyanê bi xıyanetê ve rûbirûma. Emperyalên di rojhilata navîn de ji bo mêtingeriyê kar û xebat dimeşandin, çeteyên kujer ên ku tu nirxê mirovahiyê nas nake avakirin. Ev çete di sala 2012 de bi navê Cephe Tel Nusra, sala 2012 û 2013 de bi navê Daeş derket û bi awayê herî hovane serî de li Bakur Rojhilatê Sûrî û li Şengalê bi destavêtina jinan heya her cûra komkujiyan li her deverê cîhanê bû xewna mirovahiyê a metirsiyê. Êdî hêzên emperyal ê ku ev çete ava kiribûn jî nikaribûn pêşiya komkujiyan bigirin û van çeteyan ji holê rabikin. Her roj li cihekê de mirin, kuştin, xwîn û êş hebûn. Lê her dem di dilê dayîka ku jiyan dabû mirovahiyê de hêviyek hebû. Rixmê hemû binpêkirinên nirxê jin û mirovahiyê her dem hêvî zindî bû. Hêvî li ser axa ku mirovahiyê lê çavê xwe vekiribû, ango di rojhilata navîn de bi fikr û ramanê rêberê gelan, rêber Apo de mezin bû. Jinên ciwan bisk û kezî girêdan bi çek û rext xwe xemilandin û ji bo gelê Kurd, Ereb, Asûrî, Ermen û ji bo hemû gelê cîhanê tovê hêviyê reşandin. Di Bakur û Rojhilatê Sûrî de bi fikrê civaka demokratîk û azad û bi navê yexeke jinan xwe rêxistin kirin û biryar dan ku bibin hêzên parastina jin û gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî. Çarê avrêla ku ji ber rojbûna rêberê gelan e, gelê Kurd jî vê rojê ji bo xwe wek roja rojbûna xwe dibîne de, jinên ciwan jî vê roja pîroz de ango çarê avrêla 2013 de xwe bi navê Yekîneyên Parastina Jin YPJ îlan kirin. Di sala 2013 li serê kaniyê dest pê kir. Ango di şoreşa Rojava de destpêkê jinên têkoşer li serê kaniyê serkeftinên xwe bi dest xistin û ji dûv re dawiya 2013-2014 Til Hemis, 2014 de Til Temir, 2014-2015 Kobanî, 2015 de li Holê, 2016 de li Şedadê, 2015 û 2016 de li Hesekê bi hêzên rejîma Sûrî re şer kirin. Di sala 2016 de li Minbic, 2016 heya dawiya 2017 de li Reqa ango bajarê ku Qaşo navenda çeteyên Daeş bû ji çeteyan hata rizgar kirin. Di sala 2017 de li Dêrazorê û heya 2019 de jî bi şerê Baxoz ê tunekirina Daişê cîhan ji çeteyan xilas bû. Di sala 2018 de dewleta Tirk a dagirker êriş bir ser Efrînê li vir
jinên çeleng li hember van êrîşan berxwedaneke mezin raberkirin. Di sala 2019 de wek berdewama komploya navneteweyî dîsa dewleta Tirk a faşîst êrişî girê spî û serêkaniyê kir. YPJ'yan weke ku di her çeperê de canê xwe ji welat re kirin sîper li vir jî bi wêrekiyeke mezin heya da wî têkoşîn kirin. Heman demê de di sisiyê tebaxa 2014 de dema ku çeteyên Daişî êrişî Şengalê jî kirin, yekîneyên parastina jin YPJ ber bi hawara jin û gelên êzîdî ve jî çû û ji bo rizgarkirina şêniyên vê herêmê jî bû xwedî ket û têkoşîn. Polisadi tepene bila timek parasını ne bige timek ji haber de. Tamam baş. Tamam bila o zaman ji parasını al bikin. Di vê maratona şer a giran de gelek jinên nav û deng ku bi şer û têkoşîna xwe bûne efsane û di vê pêvajoya şer de canê xwe fedayê azadiya gelê xwe kirine bûne sembol derketine pêş. Silava, Arîn, Avesta û bi sedan jinên şoreşger ji van pakrewanan e. Ev têkoşîna ku roja îro bi heman biryardariyê Dimeşe jî bêguman deyindarek heda van jinên ku rûpelek nû di dîroka cîhanê û dîroka jinê de vekirine ye. YPJ bi şerê xwe ve şoreşa xwe ve têkoşîna xwe û wêrekiya xwe ve bûne nav û deng û li her deverê cîhanê jin ber bi refên YPJ ve hatin. Heya roja îro jî jinên ku bi lêgerîna azadiyê jiyan dikin berê xwe didin ber bi refê YPJ. Bi dengê çekên wan keçê xwedawendan mîzgîniya jina azad xwe gihand her deverê dikenê ser rûyê jinên bi resen de hêvî reşandin. Serî de jinên herêm û rojhilata navîn ji her derê cîhanê de jina û civakê de hêz û baweriya azadiyê ava bû. Ev jinên bi têkoşîna xwe ya mafdar û resen niha jî bi heman îddia û biryardariyê ji bo ku civakeke demokratîk û azad di Bakur û Rojhilatê Sûrî de ava bikin, têkoşîna xwe di salvegera damezrandina xwe a heftemîn de didomînin. دژمن وی بزانه بکی گو ام هیا سرو کاپو رزگار نکن ام کردستان رزگار نکن ام تکوشینا ما هیم بلندن ام پرگالا امرا نکشیدن ام کردستان رزگار کن ام سرو کاپو رزگار کن ام ابطال
ji bo vê jî em ji dijmin re bêjî serokap û bêjî serokap û bê serok jiyan nabe.